پشتی گۆشەوا بووری سەرۆکی هەرێما کوردستانی مەسعود بارزانی و شاندا پێرە لەگەڵ سەرۆکی ئەمریکا باراک ئۆباما و ڕایەدارên wî welatî civiyan کۆشکا سپî di daxuyaniyekê de encamên wîn civînê ragihandin. Di civîna got li koşka spî de birêve çûbû, cigerê Obama John Biden jî amade bû. Behsa gelek batan hate kirin ji wan kampanya têkişkandina Daişê. Di daxuyaniyê de jî hatiye got Serok Obama û cigerê wî careke din te kes li ser berdewamiya piştgiriya Amerîka bo herêma Kurdistana Iraqê û gelê Kurd dubare kirine. Her wiha pêbendiya Amerîka di çarçovaya rêkeftina stratejî bo Iraqeke federalî demokratî yekgirtî dubat kirine wek çawa di destûrê Iraqê de hatiye. Derbarê pêşmergeyên Kurdistanê de jî koşka spî di daxuyaniya xwe de wiha diyar dike. Serok Obama û cigerê wî Serok Biden spasiya qehremanîya pêşmergeyên Kurd kirine. Her wiha sersaxî bo qehremanên şerê li dijî Daişê û hemû Iraqê kirine. Her wiha koşka spî spasiya Serokê Herêma Kurdistanê Mes'ud Barzanî dike û nivîsiye û Serok Barzanî spasiya Serok Obama û cigerê wî kir. Bo wan alîkariyên leşkeriyên got Amerîka bi rêya hikûmeta Iraqê û hêzên ewlekariyên Iraqî pêşkêşî pêşmergeyan kiriye. Her wiha bo wan alîkariyên leşkerî got piştî ketina Mosulê pêşkêşî hewlêrê û beşên din ên Iraqê hatine kirin. Derbarê rêkeftina got di civîna Barzanî Obama de pêk hatine. Di daxuyaniyê de hatiye her du alî li ser girîngiya bihêzkirina peywendiyên rasterast di navbera hewlêr û Bexdayê de rêkeftin. Her wiha pêpendiyan wan bi alîkariya milyonên xelkan derbarê goşber tund û tijiya malên xwe bi cih hiştine.